Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Temaşevanên ezîz bi bernama Hindik û Rindik em pêşberî we ne. Bestamî û 40 pirsê serkeşe. Belê carek ji caran rehme li dê û bavê temaşevan û haziran. Li gor tê rîwayetkirin dibê Beyazidê Bestamî heca xwenî çellemîn eda kir. Êvara cejnê wexta li Erefatê disekine nefsa wî jê re got, Ey Beyazid bimeyzê li vê meydanê wek heşer û mehşerê ye, lê belê kesekî wek te tune ku hatibe heca xwe yî çellîmîn, çellemîn, kiribe. Beyazidê Bestamî hemberî vê gotina nefsa xwe ji ber nefs pêr çêbû, rabû ser xwe û bi dengekî bilind bang kir, Gelî milet, mi çel carî hec eda kir. Ez xêra vê çel hecê xwe bi du nanan difiroşim, kesî bikire ma tune. Mirovek rabû ser niga got, Ez dikirim. Bestamî got, Ka du nanên xwe Ew çax wî mirovî wexta du nan ji tûrka xwe derxist û da Bestamî, wî jî ew nan avêt ber kûçikan. Piştra vegeriya bal nefsa xwe û jê ra got, Ma tişkî te, çel hecê te îdî tune. Îca te tê xwe bi çi bipesinêne? Bestamî heta Heca xwe eda kir li wan erdên muqeddes ma, dawî ket riya biladê Rûm. Di rê ciyekî ku bêhna xwe lê berda keşekî fille kêfa wî jê re hat û gazî wî kir mala xwe. Keşe ji bo ku Bestamî li mala xwe bi rehetî karibe îbadetê bike amadeyiyên jêr kir. Piştî ku keşe ji nêz de Bestamî nas kir, bi mêvandariya wî kêfxweş bû, Bestamî kêfxweştir bû. Piştî çend rojan Bestamî ji ber îstiraheta xwe baş kiribû ji bo mezûbantiya xwe ji keşe re şukranê xwe anî ziman û misaede xwest ku ji bo ku ji wir here. Belê keşe destûra wî neda û bi ber ger jê re got, Ez dixwazim çend rojan tu dîsa mêvanê min bibî. Lewra piştî çend rojên di cejnek me heye. Keşên me û gelê me giş ê amade bibin. Him ê serkeşe jî ê bê. Ê dibêm tu jî tê bixwazî pê re xeber bidî. Beyazidê Bestamî got muheqiq xêrek tê de heye û teklîfa keşe qebûl kir. Çend rojên din li wir ma. Cejna Filla hat. Filla li dêrê civiyan. Bestamî wek yekî ji wan libs li xwe kir û ket nav wan. Bi mezûbanê xwe re serkeşe hat derket ser kursiyê belê lefzek ji devê wî derneket. Keşan wexta sebeba hişbûna wî jê pirsîn, serkeşe wilo bersiv da, Ez ê çawa biaxivim, yekî Muhemmedî di nav me de ye. Fille bi vê bersivê hêrs bûn. Lewra wan zen kir hinek qesda cejna wan dikin. Ji ber vê gotin ka pêş me bik, em wî perçe bikin. Serkeşe got. Hege hûn ê zirarê bidinê qet nabe. Belê hege hûn sûn bixwin ku hûn zirarê nadênê ez ê pêş we bikim. Wan jî sûnd xwarin, wexta serkeşe jî got ey kesê Muhemmedî ji bo Xweda ka rab ser xwe. Beyazidê Bestamî rabû ser xwe. Serkeşe jê pirsî û jê û jî bersîv da, Navê te çi ye? Beyazit. Xwendina te heye? Qasî Xweda hînî min kiriye heye. Ew çax ez ê çel pirsî ji te bikim ka em binerin bê tê bi van pirsa derxî yan dernexî. Beyazid got, Bêje ji mir bê zanayên we dibên yek ji hingiv. Piştî got Beyazid got bêje ji mir serkeşe dest pê kir. Got yek ji zanayên we yek ji hingiv, yek ji şîr, yek ji avên û yek ji şerbetê çar çem li bihiştê hene. Çawa dibê? Bê zanayên we dibên yanî. Di Quranê jî behs dikiteyî, dibê li bihiştê ev çem hene, ev çax ji çavkaniyekê bi tenê çewa çar çemê cuda tên holê. Ji qehfê serê mirov, Beyazıt were bersiv didê, dibê ji qehfê serê mirov çar kanî diherikin. Dohnê guhan te'l e. Hêstirên çava şor e, avzê bêvil bêmirês e û av dev bi te'm e. Tê çi ji vê bêje? Tê ji wana re çi bêje dibê? Serkeşe, Belê, zanayên we tişkî di dibên. Ehlê bihiştê dixwin ve dixwin belê dernayên destavê. Beyazit didome. Rast e. Cenînê goştpare ê di nava dayika xwe de jî wilo ye. Yanî bebeka pitika di nava dayika xwe jî dixwe vedixwe û dernayê destavê. Serkeşe didomîne dibê bila be wê ji mir bêj ew çax ev tiştên diçe hecê, Beytullah tewaf dike. Belê bê ruh û can e çi ye? Keştiya Nebî Nûhe dibê Beyazid di dema tûfanê Kabe tewaf kiriye. Di dema tûfanê keştiya Nebî Nûh Kabe tewaf kiriye bê ruhe dibê. Beyazidê Bestamî piştî bersivê vê pirsê wilo da xeberdana xwe domand. Ê dibêm qey piştî bersivdana ew qes pirsan heqê min jî heye ku ê ji ez jî pirsekî bikim. Bi destûra we pirsekî ez ê ji we bikim. Ez bawer im ku hûn bersiva wê jî zanin. Gotin kerem bikin vê carê hûn pirsa xwe bikin. Li ser deriyên bihiştên çi dinivîse? Beyazid dipirse, Li ser deriyên bihiştê çi dinivîse? Serkeşe hemberî vê pirs dey nekir. Ê dora serkeşe bi berger jê re gotin, Mezinê me, bersivê bidin me mehcûb nekin. Piştî gazî û bergera wan xeberdan di nav wan û serkeşe derbas bû. Serkeşe got. Miraq nekin ez bersivê zanim, yanî ez zanim bê bersiva vê pirsê çi ye. Gotin belê çi ye? Hûn nikarin bersiva vê pirsê ragirin ê li we giran bê. Yanî serkeşe got ez bersiva vê bidim hûn ê di bin vê bersivê de bimînin. Gotin bi soz û ehd bedêla vê çi be em qebûl in. Yanî tu bersivê bid ser sera. Berdel çi be bila be. Piştî vêna serkeşe got, Ew çax li baş li min guhdar bikin. Miftên bihiştê û tiştê li ser deriyên bihiştê dinivîsêne yek e. Ew jî La îlahe îllallah Muhemmedun Resûlullah e. Wexta serkeşe ev bersiv da, file bi hev re kelîma şehdê anîn bûn misliman. Serkeşe pişt re vegeriya Beyazlê Bestamî û jê re got, Bi rastî ez ji zû de bûbûm misliman. Min digot bi min bihisin ê min bikujin. Min destê xwe rakir ji Xweda xwest ku alîkarekê ji min re ji qencê xwe ji min re bişêne û ê dora min jî bi Îslamê re muşerref bike. Xweda te şand. Belê ev mesele xweş jiyan bi dersa dibe geş. Temaşevanên ezîz piştî vê meselok vê meselê serkeşe û beyaz dê bestamî bi rastî mirov nakeve ku şîreta li xwe bike li we bike. Gelek ders û şîret tê de derbas bûn. Belê li ser hişyariya serkişe em jî bi zimanê Seyda Bedîuzzeman Seîdê Nûrsî dibên, Dilekî ku ezmanê wê bi ronayiya Xweda ronî bibe, kîjan ewr kare ser bigire. Bi zimanê Seyda Bedîuzzeman Seîd Nûrsî em carek tê dibêjin, dilekî ku ezmanê wê bi ronayiya Xweda ronî bibe, kîja ewr kare ser bigire. Belê niha bi xatirê we şeva we yê mayî xweş. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.